Berê xwe bidin paytexta Sûriyê Şamê li wê dekê nûçegana me Roz Heyder wê li gel me hazir be. Roz dema te xweş be, do bi şev çi qewimî li nava Sûriyê êrîş li ku pêk hatin? Dema te û hemû bînerên ronahî xweş be. Belê Aras. Ji xwe ev mehana Îsraîl hema hema rojana êrîşên ezmanî li ser navendên leşkerî û cebilxana û depoyên çekan pêk tîne. Ji bo ku Sûriyeyê bibe herêmeke bêçek û ti metirsî li ser Îsraîlê nemîne. Di encamê de gelek sîvîl dimirin û Sûriyê û Sûrî êdî gelek lewaz bûye di warê leşkerî de. û wê hêz nîna êdî parastina xaka xwe bike. Yek ji wan êrîşan ji xwe duh şev pêk hat, yani duê Nîsanê. Firokên şer yên Îsraîlê çend navendên leşkerî li Şamê û Hemayê û Humsê bombebaran kirin. Em ji Hemayê dest pê bikin ji ber ku ev ev cara yek e ku Îsraîl ji dema hilweşandina rejîmê ve balafirgeha Hemayê dike armanc. Bi du firokên şer zêdetirî deh êrîşên ezmanî Firokxaneya Hemayê ya serbazî kirin armanc. Aras li gorî zanyarên di destê me de heta anha çar kes mirine di nav wan de endamên Wîzareta Berivaniya Sûrî jî hene. Her wiha balafirên şer yên Îsraîlê derdora avahiya lêkolînên zanistî ya li taxa Berzê a Şamê kirin hedef. Derdora Firokxaneya Leşkerî ya Tîfor li gundewarên Humsê Yê dikeve rojhilatê wê jî dîse kirin armanc. Ji xwe berdevkê artêşa Îsraîlê ev yeka jî pişterast kir û amaj bi wê yekê kir ku êrîşên wan wê berdewam bin heta gevên li ser welatiyên Îsraîlê berdewam bin. Ji xwe gorî şopandina me jî ya ji xwe Roz ez dixwazim wê yekê ji te pirsim gelo helwesta desthilata Şamê li hemberî van êrîşan çawa bû? Belê. Belê, ev yeka ji milê Wîzareta Kar û Barên Derve yê Sûriyeyê di daxuyaniyekê de bi tundî pêla dawî ya êrîşên Îsraîlê li dijî Sûriyeyê hate şermezarkirin û di nava daxuyaniya xwe de got, Binpêkirina eşkere ya yasayên navdewletî û serweriya Komara Erebî ya Sûriyeyê hêzên Îsraîlê di nava sih deqeyan de êrîşên ezmanî li ser pênc deverên cuda li seranserî Sûriyeyê pêk anîn û di encamê de firokxaneya leşkerî ya Hemayê bi giştî wêran bû û bi dehan sîvîl û karmendên leşkerî birîndar bûn. Her wiha wîzaretê tekezî li ser wê yekê kir ku pîwîst e civaka navdewletî ji bo rêgirtina li berdewamiya van êrîşan bikevin tevgerê û bang li nav li nav li ne bang li Netewên Yekbûyî û saziyên navdewletî yên peywendar kir ku bi lez tedbîran bigirin ji bo rawestandina êrîşên Îsraîlê û rêzgirtina wê ji yasayên navdewletî re. Belê Roz, ez pirsa herî dawî bikim. Ev êrîşana li gorî te gelo çima pir bûne piştî rûxandina rejîma Beis? Hin şîrovekar dibêjin te dî beriya niha jî Serokwezîrê Îsraîlê Binyamin Netanyahu ragihandibû gotibû em nedihêlin desthilata Şamê xurt bibe û em rê nadin ku kes piştgiriya wê jî bike. Gelo tenê ji bo wilo yan hin sedemên din jî hene? Belê. Belê Aras, ew sedemên ku te ana anîne ser ziman û tevî wana kê beriya anha Îsraîl ji Îranê û Hizbullah ditirsiya û êrîş li dijî wan pêk dianîn. Lê îro Îsraîl ditirse ku Tirkiye Tirkiya li Sûriyeyê bargehên leşkerî ava bike û dijî wê bi kar bîne. Ji ber ku avakirina bingeheke ezmanî ya Tirkiyeyê li Sûriyeyê azadiya tevgerî Tevgeriya ya Îsraîlê têk bibe lewma vê yekê weke metirsiyeke mezin dibîne. Di heman demê de hêzên ezmanî yên Îsraîlê bargeha leşkerî ya Tîfor li Humsê li nava li navenda Sûriyeyê kir armanc da ku peyamek bişîne ku Îsraîl dê rê nede ku azadiya wê ya operasyonên ezmanî zerer bibîne. Belê nûçegana me Roz Heyder gelekî spas ji bona kê parvekirina van agahiyên herî dawî ji payîtexta Sûriyê Şamê tu li gel me hazir bû.